بڵاوڕێز بینەران و بیسەرانی رادیۆ و تەلەڤیزیۆنی پەروەردەی هەولێر دیمانێ ئەم جارەشمان لەگەڵ مامۆستا عومەر عەلی تەها بەڕێوەبەری گشتی پەروەردەی دهۆک من شەمەران بابان ئامادەکار و پێشکەشکاری بەرنامە لەگەڵتانم بۆ چەندین پرسیارە ئاڕاستەی مامۆستا عومەرەکەین. مامۆستا گیان بەخێر بێ بۆ کۆڕبەندی پەروەردەی کوردستان بەڕای تۆ وەکو بەڕێوەبەرێکی گشتی پەروەردە دووەمین کۆڕبەندی پەروەردەی کوردستان چۆن هەڵەسەنگێنین؟ سپاس باوە و سپاس بۆ تەلەڤیزیۆنا پەروەردەی هەولێر بۆ vê dîdarê و بۆ ڕۆماڵا هەوەیە بەردەوام کار و چالاکیەت کۆڕبەندê دوێ yê پەروەردەی هەرێما کوردستانê بێگومان کۆڕبەندê دوێ وەکو bêjin ku parsal کۆڕبەندê yekê hat بۆ ئەنجامدان ev sala bû sala دوێ ye bi vî rengî ev xirvebûna berfireh ya perwerdekaran cê destxweşiyê hem bû cenabê wezîrê perwerdê û hem bû wezareta perwerdê rastî çalakeka berfireh çalakeka diyara cihê giringîdan û pîtepêkirinê ji dayê wezareta perwerdê ve gundê ku kertê perwerdê û bizava perwerdê berevpêş biçît mufawergirtin ewan serboroş ewan xibratê têdibêjin kesanên akademî û kesanên yên barê perwerdê da şareza çil ser astê wezareta perwerdê û yan jî çil ser astê zankoên herêma Kurdistanê wasa her wasa rêkxira û layênên peywendîdar ku kertê perwerdê da kar kirî û kesanên yên şareza ji derveyî herêma Kurdistanê û ji derveyî welatê ku xudan ezmûn û tecrübeka baş evî barî da mufajê bête wergirtin konvebûna evan kesatiya yan evan şarazaya بۆ ماوەی دوو ڕۆژان پەنەڵێک جودا جودا بابەتێک جودا جودا ên perwerdê ku bêne danûstandin ser bête kirin ji hundê ku wezareta perwerdê evan babeta yan evan penala mufajê bibînît dahatî ser birîne xarê ji hundê ku çi tişiyan da yek ser bête kirin kefte warê cêveçêkirinê de mufajê bête wergirtin dîtina min kare gelek giring e giringîdan pê evê korbendê sal bû salê ji bo hindê ku berfiretir lê bêt û ji bo hindê ku kesanê zêdetir pişikdariyê têda bikin û ji bo hindê ku panelistê warê pisporiyê cuda cuda da panelê wekî evan vedîtî ku roja hêkê ye çend panelê gelekî giring hatine pêşkêşkirin kesanê şareza çil zankoên me çil perwerdê çil layênê cuda cuda ku bi sporin gelek layanên perwerdeyî da babetê gelek giringin kul hatine pêşkêşkirin ez barim roja duê ji heman pişikdariya ke van kesanên bi spor û ew danûstandinê tête kirin dê mifakê gelek jî ête dîtin. Belê. دیدارە پەروەردەیەکان لەگەڵ وڵاتان و گۆڕینەوەی ئەو ئەزموونەی پەروەردەی کە لە هەرێمی کوردستانە هەیە لەگەڵ وڵاتانی دەرەوە تا چەند گرنگی هەیە؟ تێکەلبوون gel welatê dî bêguman mufayet xwe gelekî tên û gelek giringê jî çunî gelek welatê tên hindek biyafa da welatên pêşkeftî ne lewma dîtina tecrüba wan kul çil ser ez waqe wextê bêjin yan jî mufawergirtin ji kesanê bi sporê wan welata bo ew gorey mufawergirtin ji tecrüba wa ez nabêjim veguhastina ezmûna welatekê pêşkeftî li Kurdistanê wekû bêjin wekû kopîpêst bît belku her welatekî biya vê tecrübekê da yan ezmûnekê da gelek pêşkeftî bît mirov çêt bo waqeyê Kurdistanê waqeyê perwerdeyê herêma Kurdistanê dê çend çêt mufaj jî wergirît kun jî gel li waqeyê Kurdistanê û keltûr û dabûnerît û ew wekû bêjin şiyanê berdest li herêma Kurdistanê ku bişên mufajê werbigirin. Dîtina min gelek giring e têkelbûn gel tecrübê welatên pêşkeftî têr tecrübên yê ku li hindek welatat bît gelek xudan serboreka dirêjin yavekê yê cuda da dibêjin meselen têkelbûna ya qutabiyet xudan pêdawîstê taybet gît gel qutabiyên asayî yan her biyavekê bît ku bizanîn welatên pêşkeftî yan warê perwerdê da mufadî ji tecrüba wan te dîtin dîtina min têkelît gel wan gelek baş e û dê mufajê wergîn. Belê herêmê Kurdistan lem barêwe çi hengavekî nawa? Herêmê Kurdistan lem barêwe çi hengavekî nawa?
یعنی دەست پێشخەریەکە لای هەرێمەوە بۆ یان وڵاتان زیاتر دەست پێشخەریان کردەوە بۆ ئەم گۆڕینەوەی ئەزمونە. هەرێما کوردستانê وەکو بێژین دەست پێشخەر بووە tê evan têkeliya gelek welata. Wekû bêjin belge jî dibînin gelek wekû bêjin şandê Wezareta Perwerdê seredana gelek welata kiriye ku bi hindê ku mufeş tecrübek wan bibînin. Ev mifawergirtine bêguman bêt rengvedana wê bi rojekê û du roja hindlê diyar neket lê bêguman hewlet hatî nekirin bo ew ev car çi gelrek xirabên biyanî ev got kertê perwerdê da kar dikin bo ew tecrübeka ya baş bînin têkelî wekû bêjin sîstemê Herêma Kurdistanê û pîrosa perwerdê Herêma Kurdistanê biket yan jî li pişikdariya şandên Herêma Kurdistanê digel evan mehafilê dewlî yan jî van konferans û kongrên yên duweliyên perwerdê bo ay têkilî evê çendê bibin û mufayişê werbigirin. Ev helsengandina ya ku bêjin ya nêvdewletî jî hem Tîms û hem Pîsakotû helsengandinê nêvdewletînê Herêma Kurdistanê nihod evan her du helsengandina jî helsengandinê nêvdewletî kar diket bo pişikdara têda ev xwe xwe jî wê çendê dê dete diyarkirin wekû çavroniyek berawerdiyek yan jî bêjin ev helsengandinê li seranserî dinyayê yan welatan tête encamdan Herêma Kurdistanê jî xwe bibînît evan helsengandina da kalçe asta. زۆر زۆر سپاس بۆ تۆ بەڕێز مامۆستا عومەر عەلی تەها بەڕێوەبەری گشتی پەروەردەی دهۆک gelek بەخێر بێ سەرچاوێتمان. سپاس بۆ هەوا و ڕۆماڵە هەوا و کارێ هەوایە بەردەوام وەکو تەلەڤیزیۆنا یا پەروەردەیی و ئەو کار و چاڵاکی هین دکەن çil ser astê yê bêjin hewlêrê yan dewroberê hewlêrê yan herîmî Herêma Kurdistanê destewa xweş bin û serkeftî bin. خۆشەویستانم دیمانی ئەم جارشمان بە کۆتا هاتا دیمانەیەکی کە بەخواتان سپێرم ڕێزی من شەمیران بابان ئامادەکار و پێشکەشکاری بەرنامە لەگەڵ هاوکارانم قبول بفەرمون خواتان لەگەڵ.